خمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه ایوار باش کردن برومت ایوار باش کردن آناتولی ناوینین هیجا جنابان دا پیکانا و گشتکا سلاف دکن هم خیراتن برنامه پیکان تیوی ایرو 23 ماه تله 2026 پیکان تیوی برنامه کردن تیبت میوان مال وای برنامه مال سر برخدانا روژاوایه کردن روژاوات پیواجوی که پر گران را در باست بن وک پیکان وک کردن آناتولی ناوین دبا کو ام جوا دور بن لی بزانن ام به دل و جان پوارانه ام پوارا رادبن و پوارا رودنن کرد ایرو بیدنگ نامینن و نابا کو ام ایرو بیدنگ بمینن کرد لچار پارچه و لأوروپا جبو روژاوا رابونا سرپیا کرد بونا یک دنگ یک رنگ لهمبری جولانی که دهنی تروریست بی ایرو جیوک دموکرات نشان دنیا علامه دادنه تنه بی یک بونا کردان ین مینا جولانی پشتبازیوی یک گامن پاشتا باویجن جبر و به آواکی دموکراتیک نرازی بونا خه آشکاره بکن هرن توا مشا ببن جدست کچته و بکن از بیتشتی دیش بیم از اوک بکم yani bu Kürdiye Anatoli navîn guliyên keç û jinên Kurdan bi hezarî wane ez va ewkana ji bîm Pêkan TV programa çêdike programa ji bo zimanê Kurdî ji bo hebûna Kurdî Kurdbûniyê ji bo kultura xwe çêdike em tu pere qezenç nakin em tiştekî nakin لێ ئەم ژوە دixwazin hûn me taqîb bikin hûn me bişopînin û parva bikin bernameyê me û ji qenala Pêkan TV YouTubeê re bibin abone di bername me îro da du mîvanên me hene em ê wana li ser berxwedana Rojava sohbet bikin yek ji mîvana me derhêner û rojnemawan û lêkolîner Esîn Axgül Güneş e mîvanê me yê dudiya jî hevserokê Pêkanê serdema yanê sefera berê Elî Fuad Gürsel e ez rejî rica dikim mîvanên me bîne ser ekranê rêz Esîn û Elî Fuad û bixêr hatin bername Pêkan TV navxêre demin Spas berîk ez dest pê bikine ez mîvana dixwazim an jî rica dikim hûn jî evkê pirsên xwe bername me dewlemend bikin û dikarin pirsên xwe bipirsin em jî dikarin ji mîvanên xwe bipirsin Esîn ez bi te dest pê bikim wek tu jî dibînî dişopînî li her çar partiyê Kurdistanê û li tevayê Ewropa Kurd rawine serpiya û berxwedaneke ku bê hesab bê kitab dimeşînin her roj demek tu li vî resmî mestikî tu çi dibînî erê çaxa gû bixêr temaşevanê silav dikim yani destpêkerê ez dixwazim berxwedana ku li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin ez silav dikim berxwedaneke pir mezin ê li derê he yani ji şeşî çileva êrişê ser Rojava dîsa careke din dest pê kirin bi Eşrefiye li hember Eşrefiye û Şêx Mesûd dest pê kirin bi hovane dest pê kirin yani ji alîkî da pêvajoka aştî dihata meşandin ji bo çareserî ji bo aştî gavên mezin ji alî Kurdan da hatin avêtin yani va pêvajo bi awayekî dimeşiya tabîkî yani gavên ku ji dihatin payînê ji alî dewleta Tirkiye ve nehatin avêtin yani gavê ku werin avêtin nehatin avêtin bi yek ra li Fransayê civînekê çete derbarê Kurda da qerarê têne dayîne biryarê têne dayîne
دیسا به ایرشین مزن و روبرو دیلن اره لوی داره yani یه خوازنه که گلی کردی روجوای کردستان قرب بکن یعنی به تمامی پولیتیکایی که قرب کردن سر گلی کرد هیا به تایبەتی سر روجوای کردستان تیمشاندن yani Kurdistan 100 سال بر وکرنه چهار پارچه لحف پار بکرن هر و چهار پارچه ناجی پارچه کنه پارچه کنه که تنا و چهار پارچه ناجی هنه هلبت کرد نها بین پنگام نها به تکوشنک حتی نها حتی مشانده نه کردی 100 سال بری ویانه هلبت 100 سال بری ویاجی تکوشنک گله که مزن حتی مشانده لی هر کوچو تکوشنا کرده باوریا کرده و رخصتن کرنا کرده هر زیده بو yani ez bêm çi xwastin Kurda dîsa bixapînin yani minek qirfe xe heneke xe bi Kurda dikin yani ji alîkî da xerin nîşan dedine dewlet ji alîkî da lê texne yani Kurda jî va red kir rêveberiya Rojava viya red kir teslîmiyet red kir seferberî îlan kirin ji bo axa xwe biparêzin xaka xwe biparêzin li wê derê ji hefta heta heftê çek rakirin êniha li kolana axa xwe diparêzine erê têkoşîneke mezinê tê dayîn mesela min 2014 jî şoreşa Rojava di bîra her kesî daye yani wê demê jî li wê derê bi pêşengiya jinê bi pêşengiya jinên Kurd شورشک هاتا آوا کرن دنیا به تمامی جه دایشک هوف خلاص کرن آراس مرد کارا و بی هرا گله کسبه داین اجی بیم دنیا همه دنیا تا دندار کردایه جبر کو جه دایشک هوانه خلاص کرن جبر یا yani nere çalaki ten kirin piştkiriye ke mezin heye bu Rojava گر مورل که پر خورده ها اصلا ایرا مثلا چند دوی که برنامه پروگرام جن تیوی بون به مورل که خورد لوی داره تکوشینه که تمشاندن لجالی که جی جیانه که پر زحمته ها لوی داره زوستان برفه دواره یعنی زارو که بچوکی لدرفانه چیزانم کال پیری هنه داگه که داکه که پر پیره هر روزنامه وانه کلیو داره جوی داره تاوی پروگرام که مبو تای سه جارا کوچبر خواری سه جارا کوچبر بی تای مدای نوه تاچه تای والا نوه خشبیر کر اما یه شروان خشبیر ناکه بو شروان دعا دیگه یعنی وقت جنکه که نوت سالی وقت سرپیه او جی جداس و چه تای دعا دیگه تای خدا شروان همه بپاریزه yani berxwedan û têkoşîneke vengê heye sekineke Kurda pir xortê he xwedê derketineke xort jî heye yani mesela yekitiya Kurda hat avakirin yekitiya Kurdayê ku hatiye avakirin îro xwe nîşan dide aras ji her derê Kurdistanê ji Ewropayê îro herekînek berve Rojavayê Kurdistanê heye li Ewropayê û li her derê cihanê çalaki tên meşandın, çalakiyên girseyî tên meşandın. Yani kesek ne bira mirov bila li ser piyaya ji bo Rojava piştgiriya xwe nîşan dide. Yani ez dikarim vana bêm berxwedan mezin e lê metirsê hene yani li ser Rojavayê Kurdistanê metirsê hene hûra çandin Kobanî dîsa dorpêç kirine yani mesela mere çit kara bike divê demê de aslında wan ew werin nîqaşkirine kî jaxzê xeda jalî xeda çit kara bike ku devletên dinyayê bêdeng bi deng bike yani zorê deng bike deng derxistinê bike ji ber ku bêdengiyeke pir mezinê heye lê an vê derê a mühim piştgiriya Kurdaya aras yani mesela Kurd ku çiqas xe xwedê derkevin çiqas bûn yektiya xwe nîşan bidin قوتی و قضیه ده وینگه یکم لخا خودان در کت وینگه دنیج لما خودان در کرده یکم لخا خودان در نکرد یکم ویدنگ بمنی یا ایسانی ملیو داره واره کرده ام جی ویدنگ بمنی دنیا بگی بخوا ویدنگن ام چرکنی از نهاد کارم وانا بیم سپاس اسین پریز علی فواد
Yani çır bu ku em hatin ve merhale jihêlekê da pêvajoya aştî dest pê kiribû û ji aliyê de da hevdîtin li Rojava dest pê kirin û ew xalên deheyî adarê hatin îmza kirin, hatin nîqaş kirin. Ji nûşkava cîlê rewş hate guhertîn, em hatnî şer hat li ber derî me de astî. Ez jî destpêkê hevala silav dikim, rêzexwe pêşkêş dikim. Her wiha şehîdên Rojava, şahsê Rojava şehîdên azadiyê rezdarî bîr dînim. Bi rastî em çawa hatin vê merhelê rastiyek hebû, yani 2014 ya ji 2011 şerê Sûriye hundir de dest pê kiribû. Pişta ve em bêjin qobana hevalê resîn ji bas kir, qobana hatibû dor pêş kirin. Gelê Kurd li wir bi rastî rabûsarpiya. Li wir qahramaniyek pir mezin kir. Yani Erdoğan Serokwezîra Tirkiye ji got işte qobanê düştü düşecek. Dawiyê jî qobanê Kurd qobanê rizgar kirin. Pişta wê jî elbette Kurd gav û gav projeyên îro em bêjin ew zerk Xesariye demokratik. Xesariye demokratik me heval bibexşîn yekçara em ê Kurdiyê me yekçara Nava derek têne Tirkî jî bê. yani ji bo wê jî tabî li wir ew heta îlan kirin gav û gav em bi rastî yani Rojava li wir Arab û Kurd işte ew Ermen em bêjin Asûr hemû li wir civakek ava kirin yani sistemik nû ava kirin belkî rojhilata navîn de heta na sistemik wisa tune bû tabî bi rastî pir jî serkeftî bû lê yani destpêkê Amerîka hinye Kurdara wek ew ê Daîş em bêjin ew ê çete ew ê paşvarûtî em bere wana hevkarî kir Kurdara. Tabii na dibêjin işte Amerîka me firotiye nizam venga hoye bi rastî Amerîka dizane gelê Kurd li wir xwe azad kir ya jî ew sîsteme xwe ava kir. Elbette yani alîkarî belkî ew îttifaqin çêbû rastiyek heye lê azadin jî gelê Kurd va tiştana bi xwe ava kir. Dawiyê jî heta îro yani mesela ew Ahmet heştê kanûne yani 8 Aralık sala 2024 ba Colanî işte hiç yani pir rehet kete em bêjin Şamê pişta Şamê kete Şamê şiva jî işte ew nav netewî da jî wek Serokwezîra Sûriye heta îlan kirin. Tabii bana yani ev sistemik me ava kirî Rojavayê bi rastî yani düşmanatiye wana ne yani ev paşvarûtiye wana em bêjin ew karaktere wana deng rastî me ra netikarin hevkariyê bikin. Tabii azadin jî devlete Türkiye jendir da dîsa hinek devletên navnetewî em bêjin çawa işte Lozanê Kurdistan kirin çar parça îro jî aynı ew lîstik bi rastî berdewam e lê tabii eşkere jî nikarin bikin mîna demê bere em bêjin mîna Lozanê îro nêzîkatiyê wana da hinek tirs heye yani tu bêjin gelê Kurd xwe rêxistin kiriye em bere vê tiştî derd dikeve gere em veşartî vî karî bikin tabii em weng jiyan dikin vana tabii bi rastî moralê gelê Kurd belkî hinek rewşik awarta heye ama rastiyek heye gelê Kurd îro Kurdistanê bigire çar parça Kurdistanê heta Avrupayê Kanadayê em bêjin Amerîkayê em bere vê dijwariyê rengê xwe belli kirin yani her roj çalakiyên hene wî alî da her wiha Rojavayê em meze dikin mesela jinên me bi rastî em serfirazin yani gelek weng têkoşar berxwedar yani insan onur yani pir tiştekî onur e bi rastî em gelek wengin yani em gere bêjik bizanibin wî alî da yani tu em bêjin Kurd tek biçin ya jî em bêjin
ev rewş were guhertin nawsaya. Yani lüver tekoşinik mezin heye Avrupa'ya tüm hemû dünyaya da tekoşinik pir mezin heye vi alî de evna nikarin yani ve berxwedanê Kurda tek bibin. Em xebawerin jî yani ne tane îro mesela em bêjin Dortmund'e Almanya'ya az beş, Minak'ı az beşim. Tabi polis 400 kes, şu bu 400 kesi müracaat kırına, şu bu çalakiye ki am beşin meşhandı bidin. Bahse 1000 kes tevli meşebiye. Yani İro aspikacı Düsseldorf'e bu, dövüşü çalakiye bu, azlık arı tevli bu, İro Düsseldorf o Krefeld navari 20 kilometre, Krefeld'eci Çalakiye'ye, Düsseldorf'e gelli kurt her dere rabiye serpiyor. Şu bu veci brasi gore her dem am hin xurtin. Yani am veci bizanibin rastiye keye dönemek pevajoyen kaotik da brasi ev öndere xada her tim tişten nü dertxine. Gelli kurci mesela am vecin havale salan me am vecin seri penceyi tuzanın mesela tıkotun kart kurt hene tınene yuram hatın geçtim be merhale parlamen am danzda dengeme heye her vaçar parça Kurdistan'a da burası mahallesin kiriye yani ittifakı kişi burası pir heye vi alida baveriye me pxe burası pir heye gereviş var zanin yani pevajo tabi Türkiye'ye yani Reber Öcalan'ro hem işte temeşandın. Lüverci yani burası yani serokati yaşı ambejin harekete kurt tiştek yani av listigen bana işi burası fark şitke yani. Lever ambejin yani Türkiye'de ben ya iğne ucu kadar imkan yaratılırsa onun içinden geçme. Şu bu veşi av bevajo hudi derkatın. Bir hali da ju perskritine hem tıkalsın gelli Kürt, gelli Türk, gelli Arap, gelli Farsara tebep jiyan bıkın. Yani liber am tımtıbeşin yani ortak vatan demokratik cumhuriyet Türkiye tübeşin ya yani sloganı meşe eve rasti bir hali da şu vek mi goti yani belki çapemeniye Türk'a hanak beravoşit ki daravat ki hatta şiva çava hatta naha şark psikolojik meşandı dayı İroji aynı gelime tıkapine burası tiştik vengiştirneye gelime serpiyaya Rojava'ya serpiyaya ambejin hambu dünyaya serpiyaya davi ame serkevin yani tü ihtimalıktin tırneye ame ve bevajoya hin hurt derkevin çava hatta naha vek magoti çıkas kadın dengasiye böveşi İroşu başı ame disa serkevin bir alida burası hiç şüphetine ya gere ve zanin az bana beşim daha. سپاس دکم اگر که هوال من بینن سر اکران از خازم وک yani sürgünü ulu sürgünü mayın jmara kurdara buya kadar iro beri saat ki haber hat ku Perez Selim Sadak la Almanya vefat kiriye ve ku jidzanin Selim Sadak hem parlamenter ki Kurd bu hem jî hevseroke bajarê Siirtê bû em wek platforma Kurdên Anaçolîn wek pêkan û ji gelê Kurd sersaxiyê ji malbata wî ra û sersaxiyê dixwazin rehma Xwedê li ser be. Esên ez dixwazim pirseka bi vî avayî bikim li ser guliyên jinê ew tê çi mane yani hovitiya Daişiyo ku dibêje tenê ji vê jinê işte va gulî xema yani va çi mesaje em ê vê çawa fêm bikin em ê çawa şîrove bikin erê xera gelê Kurd hovitiya wan dizane û dünya alem jî dizane lê ji hêlekê da jî me gavê dî jî got yani teröriste dıhı îro dixwazin li serê me bikin demokrat. Çi va mer çawa bike çawa bibîne û çawa bêje?
Yani دیسازێک ji 2004 da dest pê dikine. Yani 2004 wexta ku şerê Kobanê meşiya bi pêşengiya jina şoreşeke mezin hata avakirin bi destê jinê. Vê demê jî Daişiyên hov digotin bilam ji bi destê jinan neyên kuştin. Lê bi destê jinên bêjin çi qehreman pêşeng ew dera hata paqijkirin ji Daişa hov re. Wekî din yani meriv dikare wê çawa pênase bike. Mesela kesî di çanda Kurda da ciyekî girîng bi qîmet digire. Yani berê jî tê qalkirin mesela wextê şerek diqewime tiştek de û teyê mesela jinekî ki her kesî xwe bibire bava ortê şer disekinî. Yani tu nikarî wî şerî berdewam bikî. Yani zihniyeta Daişê jî yani hewl dide aslında bi vîya yani weke Kurda biçûk bike, biçûk bihesibîne. Lê yani kesî jinekî jê kir. Îro ji dova bi milyonan kesî tene hûnandin. Bi milyonan kesî tene hûnandin li ser medya civakî, sosyal medya hûn jî dibînin. Dayîkekî hira qale dike de dîsa di sosyal medyada ez rast hatim li Rojavayê Kurdistanê dibêje yani ne kesiyek em ê bi hezaran kesiya bi qurbana axaka Kurdistanê kin. Yani em bêjin qehremanîya jinên Kurd, pêşengiya jinên Kurd, destkeftiyên jinên Kurdê dest xistê îro ji dünyayê ra bû mînaka herê mezin. Îro jî bi pêşengiya jina jinên heftê salî, şêş salî çek di destê wan dane axa xwe diparêzin. Yani lê a balkêş ew e mesela merivekî însanên wisa hov ew kesê ku kesiyê şervana YPJ jê kirî bi ewkeke rehet xera li Tirkiye dijî yani şûn jî belê ew jî belê ama dest pêxe ba dike sûcekî şerî tê kirin tiştekî veng diqewime ama ew jî ji xera rehet desta xwe ba dike li malê xwe rûniştê. Yani ne kesiyekî em bêjin kesiyekî jê kir lê îro bi hezara berê xwe dan hezara jinan berê xwe dan Rojava Kobanê ku herin heyfa wê wan jinê şervan ê ku heta niha pêşengî ji axa xwe ra dikin û axa xwe xaka xwe diparêzin. Yani li Rojavayê Kurdistanê bi destê jina cîhaneke din hate avakirin. Rastî jî mesela ji her gelek deverên dinyayê jin derdiketin diçûn wê derê perwerde dîtin ku çawa bizivirin axê xwe têkoşîna azadiyê bidin. Yani ew biçûkbûna xwe û acîzbûna xwe nîşan dide. Ew acîziya wan kesên hov e ku tiştê bûyerên wisa tînin serê jinên Kurd. Lê wek me gotî bi milyonan ne bi hezara rastî jî îro di roja em bêjin ew kilît bû yani hani sosyal medya civakî kilît bû. Kesên ku kesiyê xwe dihûnîn û qaweta xwe hêza xwe nîşan dan. Yani ez çawa bêjim yani serfiraziyekî gelekî mezin e. Îro dersek tê dayîn ji bo mirovatiyê, ji bo însanetiyê, ji bo hemî cîhana ew zihniyetên ku li hember Kurda bûyerên wisa mezin diqewimînin. Yani ji bo ya tu hêz nikare pêşiya têkoşîna azadiya jinê Kurd bigire. Tu hêz nikare têkoşîna azadiya Kurdan bişkîne û îradeya Kurdan bişkîne û ne mümkün yok Heval Alî Fuad jî got ya serkeftin her a Kurdaya her tim va hate gotin bi gavan jî bi gavê hatin avêtin jî va hat nîşandan hezaran cara hat nîşandin. Îro tevgera azadiyê ku 5 sale têkoşînê dide yani rengê cîhanê guherî arast. Yani ew hêz jî ji qaweta ew hêzên qirêj ji qaweta jina Kurd ji qaweta têkoşîna Kurd ditirsin wê heta dawî jî bitirsin.
سپاس میوانن قدر قیمت جوارجات کن برنامه پارو بکن و ما بگیجه پر کسا جبر کو تلویزیون که مینا تلویزیون پکان تیوی گرک هنگ زیاده واره مزه کرن هنگ زیاده واره سیر کرن ما گاوی دیش گود ام نه قنالا که جبوی پره قزانچ کنی جبوی که کم ایشه که بکنی هم تکنی ام جبوی انسان خط کنی جبوی کلتور خط جبوی زمان خط جبوی چند داخل هم تکن جبروی رجات کن داخواست کن برنامه پارو بکن و کانال می یوتیوب را ببین abone. Biz Ali Fuat yani her kese ki heviyek hebu ku em berva aştiye diçun hem li aliye Türkiye hem li aliye Rojava medid cile hem ciraneme u Arabi kampiyora beraber dijin u Türkiye kampiyora tav hev dijin ben او görün, cile revş görün و دجبریه که مزن دما کتر لآغزی ترکیه مستکی او چپمنی وان مستکی چه چپ چه راست چه دیندار چو دن هم yani hemberi که مزن لهمبری کرده هیه واش کداته واج عذابا ام پر برخستنی ته آنجی چیه و اما به چا بخون yani Kürt tava nabın, Kürt xalas nabın, tu çireki Kürdik hebne, evjek hebne, emjek hebne, le va evkaçi, va düşmaneti veng, va nexwazi veng çiye yani. Tu vejin ama Kürt anasını görmesin. Çiye va yani. Ama çır bu ku ev hatın ve merhale. Ya insan PTŞ tabi burası nexweşiye edatır henek tiştin burası psikolojik, sosyolojik gelek tişten yani öndürde gere burası yani gere yani vara lekolin kırın şu bu oku naye fam kırın yani bejin hatta seçar sala beri ve daişek paşvarutti bana yani 2015'da Paris'e 700 kez kuştun Paris'e Avrupa'ya da öndere Avrupa'ya Paris'e Fransa'ya bajaren ise her vahat disa 2016'da 86 kez kuştun من anak not gördü bu disa Berlin Almanya'ya 2000 yani kanune yani Aralık 2016'da Av Noel, pazarı Noel'e arabe katın yani insana bir suç bir günah yani av insanın işte eben ya tıkabıten terin bajarı hanek alavere hanek ambition tiştinden mezekin lür Berlin'e 12 kez hata kuştun Manchester'e England'da disa az England'da çand kez kuştuğu Manchester'e 20 kez evş konseri ke bu lüverci aynı erişbirin Barcelona'ya her David 2017'da 16 kez hata kuştun yani disa ambition surucu 2015'da Ankara gare Ankara'ya Rayna yani bana erişin yani bana ne yapayım bana sivilin işte be günene be suçların tü cudati nakın erişik ben düşvar bir na bana tıkasın bana rajiyan bakın yaji çapık dedin bana embere kurdajı düşmanati etkin burası insan pır peteşe yani hatta şiva ameti beni ambratiye gela tım tebejin Leyla zana işte çuyu bu meclise got ki bişi bratiye gelan. Ya ne go ki am düşmene Türkani. İnsan famla ki ya jam Türk düşmene Arabani Farsani ama tam tersi ama tıkasını tabab jiyam bıkın brasti. Tabi piş yani kafasının arkasına tebişin ya. Lüver brasti ditina vana kurt tüm kolaya yani kolay vana ye. Tutuştuğunuz ana işte hoca tudaro ne Gutunun vanajye yani Kürt ne bilir bayramı lık içer ayranı yani işte filme da mezet ki şive Gutuna terkip kartinin
hakaretik pirmezin. Yani Kürt tutuştuğunuz ana, siyasetiniz ana, her daviye Reber Öcalan işte ser sosyalizme hanek tışt akıfi, yani çapı Türkiye bana internasyonalistsin. Burası işte tabi Marx, Lenin elbette yani gele Kürtçü kabul tike emji prezdarın serok brez Öcalan'cı aynı rezlere le avzadın yani şirobek din yani İro amçı 2000 yani Marksizm 1845 hatiye nefsandın. Sadu 5 sali zedetir zaman derbespi gere İro hanek cüda tuş şirobe biki gelek tuş hatiye güvertin kabul nakın şu borçe işte Kurda yani rebere Kurda batışlarına dine serzimen ya daha gotun yani ne yapıyorsun ya ravşe öndüre ve da çünkü her mezekin ya nijat perestiye hatiye kudere velhasılı kelam burası yani şu bu gelle Türkçe yani insan pek değişe yani salana mesela Kurdan Anadolu'ya nabin am cinare heaven salana am tabab majiyan kiriye de her inanılır Konya'ya hanek tişta beşe burası bu kabul nakın ya am macirani kiriye ama tabab hanek tişta kiriye velhasılı kelam yani bu nexoşiyek burası psikolojik yani az ver tibej ya jwer venk tenerxinim ve alida tabi yani gelle Türk am hinci gelle Kürt hinci am tibejin ki ya am bratiye gelan tıkazın yani am coğrafya teda am jiyan tıkın am temedin yani lör Kürtçinarın tudara, Türkçinarın tudara, Arapçinarın tudara. Gerem hevde gotur bugün. Peki na am beşin Amerika ta 10,000 kilometre te işte beşin ya un Amerika yekitiye tıkın, hevkariye tıkın. Ki hevkariye tıkı da katole yani. İsrail yarattı beşin un tekili hevkariye tıkın. Na am beşin başvuru Suriye, İsrail hatta Golan'ı. Na beri Golan u tabii Şam'e 100 kilometre mesafeye. Na peki jibo wana çima un jarak hanek gotuna beşin yani am na ben eriş ben. Hatta şivat tabii am Filistin'e am ben Ali Filistin'e am nizam vertikin hotkin peki İrotu çima peymanın emberek geli Kürtra İsrail'e peyman açetki. Yani gotuna burası yani insan peteşe yani serokati biraz Öcalan görüşme notları ben ya işte sağlık beri ve Got'un İsrail tabi işte serokati ko ki İsrail yani belaya dare yani Roşulatan abin de burası preskriye her imezin İsrail'e yani rastiye işaret kır Amerika'ya go İngilistan'a go na irot mezet ki ek efkari tıkın vanana velhasıl kelam Jibo veşi insan tabi hatta daviye elbette ama pratiğe gelen disa bu Paris'in hatta desme davi ama bana bakın yani ver o şey Yalova'ya şaş polis işte düseme derbasına şaş polis Aliye Daiş'e de hatta kuştun yani nezkatiye bana baye peki un iro çuma kurdara hevkariye nakın şuma un bana ratkın yani burası per giringe pevisle ve Ali Daşı tabi gele Kürtçe bizanı ve tabi am nabeşin yani iro mesela Kurdan Anadolu'ya nabin tayyip etti ve Ali da reks am reksin nekriye yani Aliye mey her zayıf levaz avdaraya am mezetkin mesela Avrupa'ya işte yani naha ya Kamışlı'ya mezekas, Haseke mezekas, Serekaniye mezekas, geli Kürt hambu rabiye serpiyor. Embere ba işte paş ruti dert ve saneme yani gere ve tırseci devşe berdin. Am demek daviyeci ama serkefti bibin yani bir Ali Daşı zede sıkıntı ne? Ali Fuat sremes mekem gotan tıkıtkır حوالا که سلیمان کلش بخش کردی رجحالت لوی داره بو نهال کوپنهاگه ام جور زیرا سلافا دشینن دبی او براتی ما قبول نکن چاره چیه وقت پرس کریه نزانم کیج و برسه بده yani az davi bakım evvela esilma bersive bide yani yani av kabul bakın kabul nekin şey yani Huday Teala etben ya insana
همو شی yani mina hev çekriye. Ji bo ve jî yani xezayê insana da ew heye. Belki bana düşmanatî tikin ama ew ê sibê berxeva fedî bikin. Yani em hatin vê merhaleyê. Belki 100 sala berî ve Kurden Kurd ne ve qas xerêxistin kiribû. Lê îro Kurd xerêxistin kiriye. Qabûl jî nake. Dawê jî em ê bên ya em ne dijmin ewenî. Bi rastî gere ûn ve bizanibin. Ez vê bêjim dirêj nakim. Spas. سپاس تو و او که پرسی اسین پرسی که سلیمان پرسی جور ده دست بکن از جیب شده پرسه خبه پرسم کرم که سر به بیچه دکاری پرسه دوباره بگی احمد تو بیجه ام دستی خدری جید کن ام تو بیجن ام برای هفن لی او قبول نکن لی چاره چیه که وانا قبول نکر بله yani az destpêkê vê bêjim yani tu mesela pirsgirêkê me bi millet aranîne yani tam tersî yani Kurd milletekî humanîst e milletekî hemêza xwe ji demokrasî re ji biratiyê ji dostanî re heta dawî vekiriye her tim yani meriv nikare hema em bêjin genellemekê bike yani hani di nav Ereban de jî di nav Tirkan de jî kesin قدر قیمت جی هنه یعنی بلکه هندک به قسمه که هندک به لی ایک دنوا تلگر آزادی دا جیانا خوش دستانی جانگوری بونه هنه شهید بونه هنه هر وها به هزاران عرب دنوا تکوشین دا بیشن یار روجاوا هاتی مشانده متایبتی جیانا خوش دستان و شهید هنه اما نزدیکاتی که اوسه جه هیا هلبت yani mesela بیشن ام دستی خود ریج دکن ام دستی خود نادن راست قسمی دستی خود دکیمن yani نزانن yani از وید بیشم yani mesela نوا siyaseta اوی داشت نوا siyaseta Türkiye dajil Türkiye ji ezmam lüve derij nava siyaset edamam be derkara ji mesela بیشن hem havale me Türk ji hebun mesela بیشن امضا خدا بو هفدو مبهورات گوشین دگر لورجی هر وسا وسط ناف چاپمنیه دجی چاپمنیه آزاد دجی هر وها لیکن ما از بیشم ترسه که گلکی مزن هست yani ترسه که پر مزن هست تنها انسان دا yani امجی belki مجو خونه دا به ناس کرن yani از وسط فکرم yani مثلا belki مجی ناس نکن دماغو الكونيا مستم سياسات دمشق هون جزانن مثلا هون جهاتن به هر هم خبات دمشق هم جي دور و پشتگیری هبو مثلا ام دچون با ترکاجی yani ترکایی مثلا بیشتر دیجان خود تمی نجات پرستی گریه تمی işte bu malbati نجات پرست بنا حتی دمکی لی اوامجی تکوشنا مج به عجیب داد دمکو ام دچون باوان yani digotin mesela hani tiştek un dibêjin ne tiştek xerabe tiştek un dibêjin tiştek bi me jî lazim e mesela dengê xwe jî didan wê demê dengê xwe jî didan partiyên Kurda lê paşê ji dihatin erkê xwe dixwastin ev tiştekî din de paşê ji dihatin rêyê xwe dixwastin ku pêvajoya hate guherî yani divê aslında kedekê mezin lazim divê gel jî wê fehm bikin gel jî warin wê noktayê mesela yani مرد تکاره اوسا پیناسه بکه یعنی هنی بگشتی نه اوسایه از اوسا بیشم اما قسمه که مزنج اوسایه اوجی نجی فهم کرنه ایجی ترسیه جی جاهلتیه yani جاهلتیه که مزنجی جهالتی که مزنجی هیه جی سیستم چابه وان کرد که وان برچیبونه تربیه دیگه وان به تشتی کو قنه به دترسینه وان خوفه که مزن ده سروانا جبویا ناورن کو نزدیک شی ببین مثلا نخوازن که بزنن جی راستین نخوازن که بزنن جی مثلا دما کو هن ترک هنه مثلا هبون هنه نهاجی هنه در دوره ما دما کو تبینن اروپا یا هی باش خو نشان ده مثلا تدبیش که مثلا جبو جبر وان تشتین سیاسی پولیتیک هاتم کوچبر اروپایی بوم تدبیشی yani hatta noktayı ki faham dikerli ne xwaze faham bikeş noktayı ki pişne dixwaze ser bigire yani niqaşi neke hevala ke me hebu digo dema ku em hatin ba hep em siyasetê nekin dibe em ji we pir hez dikin em dixwazin dostaniya xwe dewam bikin lê qala siyasetê nekin ama jiyana me bi xwe bûye siyaset
من اسکارم وانا بیش سپاس از خازم پاور گردای ام هینه که وارنی سر مجاره نه هم دبینن لچار پارچه کردستان سنور جهورت رات کن و درباسی خازم درباسی روجاوا ببن آلیکار اری مبارجی امار وسا کرد دبنگهی دا یعنی ج تابان دا او که هبو هفدگرتن یک گرتن هبو و یک گرتنا و رخستن بونا آنجی و خورد بونا کرد بونه قباش خبر نو هرالده یعنی او که که یعنی تبیجن پاش باخچه که سالانه کار خبات تکرن جهیلا کردان دا جهیلا پارتیان کردان دا جبوی ویجی از خازم فکری تا بگرم ام جیب شنه در باس الفاد بنی بله هل بد منیک تا گوتی خبری نبود خبر او خبری خستن نبود یعنی کردا به تایبیتی 5 سالین داویدا بدلین پرگراندا یعنی به بدلین گران حتی ایرو هاتن یعنی از کردا پر به شانس بینم کو ریبره کی وک سروق اپو ریبره ویته کوشینه و هر وها خودی نرخین مزنن خودی چکدار ببورن شروانین مزنن کو خاک خود پاریزن ایرو وک روجاواجی مینا که هر مزنه یعنی کردان تجاری شر نخواست اصلا نوا شر دابنجی شر نخواستن تنه دبیجن مثلا هر دگلی که داشت دبیجن ام پاراستن خود کن یعنی ام بزانابون یا جی بخواستن رانایجن چکی ام پاراستن خود کن جبویا مثلا مرب تکاره بیجه هم به بدلین کدایی هم به فکر و فلسفین ریبری گل کرد اپلا اوجلان و پرورده کند نوا خدا دیتی حتی نها بیجن بقابته که مزن آنین کرد یعنی کردا یک جی هدی نقطه‌ای که تشتی که وندا بکن تنه هدی یعنی اوقات تشت وندا کرن جان وندا کرن مال وندا کرن گنده خو وندا کرن ولات خو وندا کرن جبویا هدی بیجن یک جی تاما آزادی دیدن اصلا کردا تاما آزادی دیدن یعنی بر تکوشنا آزادی تاما آزادی دیدن تاما آزادی گرتن جبویا نممکنه هیتن که کرد تکوشنا جبو آزادی devciye berdin. Yani eva heri mezin ev bu ez dibêjim. Yani vekî din mesela dijminê Kurda her hebûn bi hezar sal berê viya jî hebû îro jî heye. Tu guhartin jî û sen bêjin guhartin jî nîne guhartin di Kurda da heye, di pêşketina Kurdan da heye. û yek jî jinên Kurd bi pêşengiya jinên Kurd arast gelekî pêngavên mezin hatin avêdin pêşket yani gelekî pêşket tekoşîna Kurdan hêza Kurda hê mezin bûn xwe birêxistinkirin gelekî giring e xwe birêxistinkirin jî di nava xwe de xwe birêxistinkirin gelekî giring e mesela hevalê Alî Fuat qala Kurdên Anatolya navîn kir got em mesela hani yani nerêxistinkirin ji bo ya em çawa bêjin qawetek destê me de zêde nîne yani tamamên nîne helbet nava Kurdên Anatolya navîn de jî rêxistinbûyîneke gelekî berpiçav heye bedelên gelekî giran jî dan bi sedan sala berê viya dest pê kiribû heta îro jî mesela kesên ku di têkoşîna azadiyê de canê xwe dan canê xwe feda kirin gelekin yani platforma Kurdên Anatolya navîn rêxistineke gelekî bi qîmet li Ewropayê xwe bi rêxistin dike ew jî bi qîmet lê kêm e yani îro mesela şerekî ez dixwazim viya jî bêjim mesela şerekî dijwar tê meşandin li hember Kurdan li ser Kurdan yani va mesela ne mesela Rojava tenê va mesela ne mesela Kobanî tenê va mesela hemî Kurda ye va pirsgirêka hemî Kurda ye îro Rojava her evê temamî Kurd herin yani tenê em bêjin ne problem û pirsgirêka wê derê tenê ye yani ji bo ya pirsgirêka Kurdên Anatolya navînê jî helbet yani pirsgirêka Kurdên Rusyayê jî helbet pirsgirêkên Kurdê her derê ye yani ev pirsgirêka Kurd e hege ez Kurd bim pirsgirêka min e jî yani ji bo ya divê pêvajoyê de bi taybetî ji destê kê çi tê wiya bikin yani
وکی ویج آنی زمین مثلا چالاکی تین تارخستن میتینگ تین کرن لهر دوره تین کرن یعنی جی که کت به چالاکی همه بیجه نمایه yani her izlede tiştekini karıncı ve herin tabi çalakiyan bibin yani geleki giringe yani iro mesela de 2014'dan da deme şere Kobani da gavin pirmezin hatın avidin be çalakiyan ku hatın dağıtısında bu taybetici il diasporaya yani bir milyonan Kurdlu Avrupa'ya yani devi tu Kurdek ne beceğim mesela ya işte alakamın bir siyaset emine türlükse Kurdaki musabıketine bana mesela ki usaya yani ne mesela ki masumane eciken beceğim ki ek beje ya alakam siyaseti vatına eznikarım herim xopeşandani yani jibo ya ev bar tanel ser kısmı ki ne iştin ev var devi vara parvakirin ki jibim bir barici Kurd bu karbın derkevin o yani jibo ya yani zaman hinki tevnava hevda bersevate da belki hinki belav kır hinki belav bu aras ama estvarım bana bejim spas yani bir taraf buyun leve dere ve Kurd ne kabul kırın ne insaniyeti ne vicdaniye ne merhametiye ku tabi az bir tarafım ev ne mümküne قاك وك وجه قوتي قاك تشتاق ناكي دعابك يعني طرف بناخه نشان بده والكدرة توي بوا و پشتگیری بکه یعنی نهقیه بین زمان و جبوی جی اسلام جوانگه دموکراسی دا جوانگه هر تشتاقی ده و گرک یا راست بیجی یا راست بپاریزی و دوه کوي علی فوات نه دمکم مستکن ل با چالاکینا و کرد لهر چهار پارچه کردستان و لتوای اروپا و هر درکی چالاکی دارد خد لهیلادن ام دبینن گور ویجی چه امریکا چه اروپا چه دولت اوک روجالات ناوین وک ترکیه وک سوریه و دولت دن yani لربش ما مزد کن ل سکناندن ما مزد کن گروهی ام دبینیم که مناورا داویجن هر روز مناورا گیدکن yani خویایی کی چالاکین ما مشن ما لسر پیابونا ما یه چارەسەری که بینه yani چارەسەری ام بخنه یه مجبور بمن که ریکی ببینن و ریکی وکن که ریه دیالوگ واره بجی آنین تو دبی چه ببیشی را؟ راست yani sistemik avakırı kurda avakır ambeşin rojavayı rasti bana avanakır rastiye kayale havaleme Alaaddin Aslan bu pırsıkşi min khand abi sar Facebook'u baverim de şey yani Arap yani tarafı kurda ne girt falan rasti tabi rastiye kayale rastiye her mezin projeye pır mezine yani ne Arapçı ne Türkçi ambeşin şu abi devlet desalatlar ambeşin ve işte ambeşin Jolani Erdoğan bana unan arake yani teve bana ra goten ki yani naha püskriye her mezin İran'e mesela bari İran'e medit yani Hizbullah İsrail'e Lübnan'e Hizbullah tasfiye kır yani una ve noktaya Hamas her vahadisa tasfiye kırın Gaza'yı Filistin'e yani proje permezine naha hedef İran'a şu boveji mesela bana ambejin Jolani be yadın mesela herkes beşin ya çapemeni da cihatiye belav kırın Jolani yani Maliye bana ne yani bana mezun kiriye Taybetti CIA mezun kiriye beşin şu boveji her kişi dert kabe hole yani naha bana yani Roşhılata navinda yani Rojava ambeşin yacı Türkiye ambeşin Bakü'ye Kürdistan ambeşin löver
Taybetti astengiye peşiye bana tıkasın puç bikin. Yani orta rakın. Şu bu veci bana sözden gotin ki tamam te kurda tasfiye biki vekte pırsık beri ve kırı bu ya. Yani bana kurda çi tıkazın. Bana karşı çiye. Bana derde bana çiye. Rasti. Tamcı eve yani. Na bana kes ne beşe ya işte 3 trilyon dolar para mehaş kır. Va 3 sali zedetir neyse 4 sali meşer kır. Embere kurdan. Yani ta çareser ne kır? Yani ne mümküne? Ya jim ta herin sala 1927 ağrıye. Ama herin dersime. Yani ta ben mesele ta iro am bejim velev ki ta iro kurda tasfiye kır. Bir sala şıva neviyete eve bejim Priskriye disa tu havale wanat ki. Bir ali daşi tabi ditiramın yani proje öndürü projede pişta projede Amerika pxeye Amerika txaze işte İran'a eriş bike bir ali daşi kurdara belki av gotin ame nizani yani belki hen hevditin çekiribin şi bir ali daşi ditiramın evna belki kurda nayinin ve noktaya yani kurd ne gotin yani kurd çekerin kurd rojavaya sistemik avakırın gotin avdar GM'ye dibistana avakırın işte ambeşin av idari yapı tebeşin avna avakırın işte av sos infrastruktür tebeşin ya altyapı bana çekerin velhasıl ara barajı fayda kabul. Yani ara barajı sistemik avakırın. Ya de goten ki vek heavy yani eşitlikti ben ya sistemik van avakırın. Ve ali daşı ditinamın yani meseleye her meselede bir İran'a ditinamın. Şu boku işte İran av Şii az bir mesela Yemen'e av Husiye'ne vanaji yani bu çant mehberi veji vanaji hedef kırdı bu Amerika'yı. No Amerika tek hedefi kviye embere İsrail'e İran'ı tasfiye bika. Ya vana gerke ya işte gorehe İran sistemik İran'ı pek bine. Bir ali dahi tabi lever işte disa Kurt hatın eben ya hatın ser sıfre ambeşin. Tabi yani eben ya dişleri kırılacak yani öyle bir şansları yok yani. Şansı kuvvetine. Kurd ne kurde berene vekme guti. Kurd her tare serpiyana kurde ve roje da ve rojen avarte da ve hin kurt brasti bine serpiyor. Ve ali da tabi yani Arap ben Türk ben brasti ev ne düşmene menaj yani gere vere zanin ne belki al heval asla duygusal hestiya nezikti ben ama yani asgari maaşı ona asgari 27,000 yani tu İstanbul'a khaniye bigri hakka khaniye 27,000 yani jibo ve embere sisteme der nakabın yani tiştik acayip yani insan vakkas insan meşiye kharatbe yani burası nxaşiye pır mezene ama embere kurda tu mezet ki çalaki çetken işte sosyal medyaya da ve gotine bir ahlaki tıkan tane ne evin yani ev nivskarin vana ambejin ev Xuda ne devlet yani kes ne beje ya bu devlete çi dayeme yani ya şu Kürt çi tıkazın hani Kürt'a fam bıkın Kürt tıkazın ma bu partişkenin ya şi jibo mafi haber katedin yani tu hatta az bejim Filistin'e xudi dert kabi tu az bejim işte Türkiye, Balkan'ı, Yunanistan'ı, Kıbrıs'ı her dere Türkiye xudi dert kabi başa der ve elbette peviste kesem vere ve tiştina beşe le Kürt jibo mafika anek tişta tıkın tuçma terör navtı ki ya ji embere vana tuçma şert ki birası yani gelli Türkiye'ye ve pırsa beri ve jibo veşi tabi av düşmanati ek birası ebeni yapay yani avek serhalatlar yani bana kırına mera düşman yani herkes rastsa yani rastiye heye Necatperesti Türkiye'de per peştaşıyor fakat yani bu nasunce bu insanına yani emni karın beşin elbet tabi Kürt çava hattı Paris'in
ancak xerexistin bikin wen kabı parizin. Bir hali de mesela rojan avarta da em derbasın Kurden Anadolu'ya navin brasti ser piyonete tırsene. Rasta ya tırs elbet defam kırın. Yani insan tıbeşin ya ama mafejit dedin. Lembere bir ame çava derkevin. Ame xerexistin bikin. Ame beşin ya em jilleberin. Un çıt kazın. Yani em cinare hevin, em dosta hevin, em ticarete tıkın tevev. Em jiyane tevev tıkın, em dibistane derin, dibistane Türkiye em Hint dibin. Yani Kurdişi zamanı me yani jibo ve rexistin em xerexistin bikin ve çare tine. Yani her peyvis eve az ditunamın baye vek mutlu yani tane gere em gelli Kürt burası gellik politika yani belki var rojan daviye da hanek em pir hestiyarım yani em tercih acizim yani rastiye kaya şiboku yani Kürt banara tutuştu nabaş ne giriye bu goya mesela evet adari tıkan işkence tibene işte insanı genç gertine yani ona afkın tibene beka hava hava yani bana nişan dedin yaş işte şervanı katesiyor da taben erde yani insanı vakas be adalet yani be merhamet be vicdan brasti gere insan bana xeperskin yani vakas juak gere puç nebiyor na jibo veji mafi xebile xudi dernakabin ne zatımırın ya jibo xeb berxebide yani ne jibo kurda kurt derde te kurda çiye jibo xe yani tu be 3 trilyon dolar çima jibo kurda xerçtiki jibo çi tu şertiki bir hali da tabi ditinamen yani bir hali da gelle Kürt burası roşlata navin da belki hanek heval bıkahrın peşengiye emu gelatike yani gere var avşi her çıkas mafika belki somut ne gerti belki le yani mejiye kurda da ambeşin nezikatiye kurda da burası gellek tişten baş derkatiye vule bir hali da Kürt burası pır serfrazın az tukarım bana beşim belki versire bitim spas. Prez esin em dibinin li rojava berxudaneka bê hempa heye berxudaneka pir mezin tê mezin fedakarîka yani qet nedîtî tê meşandin wek Kurdek li Awropa wek Kurdeka jin gerek em çi bikin li vir gerek Kurd çi bikin yani Kürt veke mekanizmin Kürt xwe qada vala bernadin yani ana çend bi şev bi roj nav çalakiya dan li Avrupayê lê divê temamî Kurd rabin sefer yani temamî Kurd em zanin ne di çalakiya dan yani helbet ez nabêjim mesela hani pê nayişên işte dilê wan pê ew nabe hêrs navin helbet ama divê em vê nîşan bidin. Yani ve Kurdaka Avrupa'ya yani ez tane tıkarım viya bipirsin yani merv çıka tıkara lehember van erişana lehember erişin hovaner hat bisekner hat raze yani çıkas bıkara mesela bin nekama kesiyor yani Kürt vek magoti mesela yekitiye Kürt hat ava kirin em dibinin ku yekitiye çava hata ava kirin qaveteke çava hata Kurda ji başûr bigire heta rojlat bigire heta bakur herikîneke gelekî mezin heye ber bi Rojavayê Kurdistanê xwedî derketineke gelekî ez bim esil cemidî taybetî Kurdên Anatolya navîn yani ez dixwazim vê bêjim mesela Kurdên Anatolya navîn hema bêje li her welatî dünyayı aslında belav bune, taybetiyle Avrupa'yla gelek deveran belav bune. Bi milyonan Kurdin Anatolia navinle Avrupa'ya dijin. Yani herkes tıkara tişteki bike. Yani herkes tıkara tevi çalakiya be. Kes navi rajin çek yafa herin rojava şer bikin. Kes bir bijin hakkı kesiştine kes kesara ve beje. Le tıkara tevi çalakiya be. Tıkara çizanım yani hani çiz desteği mete ve emve bikin yani hani
yani dua kirin helbet herkes niha deste xwe berjor kirine dua dike ama wê jî divê mirov di mala xwe de wê jî bikine ama tenê têrê nake divê Kurdên Anatoliya navîn bi taybet jinên Anatoliya navînê wêrek yani her yani pir wêrek dibînin jinên Kurdên Anatoliya navîn divê em jî tev li vê seferberiyê bibin em jî xaka Kurdistanê axa Kurdistanê biparêzin mesela em dibêjin Kurdên Anatoliya navîn dibêjin ya divê devoka Efrîniya aynı devoka memînê meden dikine Biji bu ez vê bipirsim mi biwirne yani dema ku li Helebê ev qetlîama çêbû me jî wek pêkan me nivîsandibû me gotibû em dehatiye Efrînê û Helebê yani Heleb ji bo Kurdên Anatolî navîn jî yek salê me de belkî hîngrin bizanin yani çûyîn hatine Helebê hew diçûn li wir ticaret kirin didan û distandin Kurdên wira yani em bûn yek li wê dere canê xedayî ew Kurda bûn ji ber wê te got em Kurdên Anatolî navîn girêdayekî me hem bi helbet ve Efrînê re heye û bi wê re beraber bi Helebê re hebû Heleb li nav Kurdên Anatolî navîn jî pir tê naskirin pir tê qalkirin zêdetir jî însanek ku sal bi umir pir qalkirin yani me gulêna me bihîstibû kerem ke Erê yani ji ber ku em ji hev qetiyane yani aslında meriv dikare pêşeke em xizmê hevin aslında em merî hevin çima devoka me bişibe hevde çima em hoqas xenêzîke hev dibûnî yani meriv hîn tengê here dîrokê Kurd mesela Anatoliya navîn li Konyayê tune û tim yani heta ne li wê derê bûn hatin koçber kirin ji hev hatin qetandin em jî ji wan hatin qetandin rastî hem ji vê alî da yani ji alî vê alî de jî mirov dikare xwe pê bigire yani ji xwe meseleke însanî ye yani divê herkes ra be ne tenê Kurd tenê ama destpêkê de divê Kurd xwe nîşan bide hira sere jina Kurdê tê jêkirin gulê kezê jinê Kurdê tên birîn ê pê qirfe xet dikine heneke xet dikine te va tene dest medama va derek me bêşîne yani ez esim kusurim esmeke Gulan Naci Mestanoğlu hevala me li İsveç'e gavedinê nivîsibû divê ku eger ku em Kurd eger sivê Kurd li her çar parçe cîhanê kom bibin derkevin Korana bimeşin bi coş û bi quveta ez hêvîdarim em ê bi ser kevin ji me bîstir yani ji me pirtir er rastî jî wenge hêza me pir e qaweta me pir e yani derek em vê qawetê xwe vê hêzên xwe bidin nîşandan bidin xwekirin yani hira mesela hira çend rûne ne tenê Kurd ji gelek dewletan mesela parlamenter pore xwe dikine gulu piştgiriyê te dine siyasetmedar gelek dewleta piştgiriyê te dine teve seferberiyê te dine lodek internasyonal teve vê têkoşînê teve vê seferberiyê divin çima ji ber ku me dibînin yani eger me bibînin kem li xwe xwedî derdikevin kem li wê li wan şervanên li wê derê ku serê tên jêkirin em li wan xwedî derkevin em yani loma em xwedî derketin wê herkes xwedî li me derkeve ama kem li xwe xwedî derneketinî wê sibê ro bêjin Kurd li hev du xwedî dernakevin vê vay tê gotin jî ama mesela vay yekîtiye ku hatî avakirin çawa mesela tesîra xwe nîşan da çawa çar alî Kurdistanê rabûn serpêya bûn yek dengî berê xwe dan rojava yani mesela ez dibêjim ev yekîtiya ku hatî avakirin 2014 da bihata avakirin ya jî weka şine sê çar sal di ber vê jî bihata avakirin bira vana gî ne hatine serî me belkî ama dibêjin bi Tirkî gotinek heye divê zararın neresinden dönersen kârdir ku derê zararê bizîvirî ew kare niha ew yekîtî gelekî bi qîmet e ew yekîtî gelekî xurt e yani mesela kesê ku ney bîra te jî radibin piştgirî didin vê pêvajoyê
Yani ji bo we jî bi taybetî jinên Kurdên Anatolya navîn ravin serê xwe bilind bikin. Ravin tevî vê têkoşînê bibin da ku kem dengê xwe bigînin her alî cîhanê. Hira bi dewleta yani bi dewleta bawerkirin nabe, li ji dewleta payîn nabe arast. Yani kim me kir em ê encamê bigirin. Eger kim me nekir, me gav navêt, kim me têkoşîn nekir, têkoşînek tê dayîn kim me piştgirî nedayê pêş nakeve. Em bi vêya wê pêş keve. Wê her tiştî jî ew komployek li ser Kurda tên meşandin wê warin vala kirin. Ji ku tên vala kirin. Yani îro mesela komplo tên meşandin hev didin ki hê wek 100 sal berî vêya Kurda bixapînin tên li dûr dikevin rastî jî. Dibên heta damla dawî ya xwîna me jî em ê têkoşîna xwe bidin, em ê ji bo azadiya xwe, ji bo azadiya xaka xwe bitêkoşin û tenê destê me de canê me maye, em ê canê xwe jî bidin. Her Kurdek dikare vêya jî bêje. Wekî din ji vê bîtir jî çara me tune aslında. Ji vê bîtir ji yekitiyê bîtir, ji piştgiriyê ku em bidin hevdû bîtir jî tu çara me tune. Em xurtin, em serbilindin, em niha mesela bên çi me xwe dünya da nas kirin, me xwe hêza xwe bi dünya da nas kirin. Yani jinan ez vê pir derete me jinên mesela ji Amerikayê tên ji gelek deverên dünyayê tên ji Avrupayê tên ji abiya yala tên tevî konferansê jinên Kurd dibin. Tên şîreta ji jinên Kurd dixwazin vê rastî dibêjin me şîret kin kem herin li axa xwe têkoşîna ji bo azadiyê jina bidin. Yani hege qawateke me veng heye, qawateke me hêzeke me veng heye, divê em li hêza xwe li qawata xwe xwedî derkevin, li gelê xwe xwedî derkevin, yani li xwe xwedî derkevin. Yani îro ew têkoşerên li Rojavayê Kurdistan emin yani em bi xwe ne. Yani ji bo wê jî herkes divê dengê xwe bilind bike, divê pêvajoyek ez rabim ser piya ez ê rabim, pêvajoyekê dinî ne. Yani rastî jî pêvajoyekê dinî ne. Yani ez hira ranebûm, me cergekî jî ranebim. Spas Esin, yani tu dibêjî bi gotina kadin er Kurmanciyê Kurdên Anatolî navîn tu yek nênigê te heye herse serî xwe bixwîne. Tu siftê tu bixwe rawî û minak te gotî va eger ku me vê cara em pi ser neketin careka din tune, careka din ne. Ji ber wê va firsenda gerek ji dest ne berdan û gerek her kesek çi ji destê bike. Elî Fuat Hakan pirsekî pirs kiriye wayê li ekranê bevêre beraber rastî hata ew jî hata sosyal medyada jî yani sosyal medyada jî hat parvakirin bi bixe gulê na ji YouTubeekî Kurd ba ew kiribû dibêjin evik çi bêjin Amerîka xwastiye ku hereketa Kurd an jî Rojava êrişî evkê bikin, heştê şabiyê bikin Iraqê û wana jî gotiye em nakin yani qebûl nekirine û ji ber wê colanê qebûl kiriye û loma Kurd dana alîkî yani Tirka jî pevêre beraber gotiye em jî henî şertê me jî hûn ê Rojava ew bikin. Yani Rojava statûyê xwe gerek nemîne. Ti vir da dîsa hevgirtina me yani Kurd eger ku vê berxudana xwe dewam bikin gerek ewkek jî heye yani di naberê Duryê de mane şaş bûnek çi bikin projeyê xwe bicîbînin û Kurda ti qetliyamê re derbas kin an jî Kurd vê berxudana xwe berdewam bikin ew jî li çareka din bigerin. Tu wî çi ve vê meselê re? Ya rastiyek heye tabii yani insan yani herkes tişopine yani gelek tiştiqavme hesabın pir mezin kur û henek tiştame nabînî henek hevdîtin işte çetibin önderê devlete da em nizanî hesabın elbet yani batıştana ne tesadüfine yani mesela em bêjin rozanê
peymanık çekirin hazar ya beri ve ambejin av saykos pikot beşin ya hazar nasıl düşmansa eri Löver mesela Kurdistan kırın çar parça na iroşi tabi 100 sal nezki 100 sal der bosbu av ihtiyacen emperyalista beri 100 sali iro hatiye göertin şu bu veci iro tanzimik nöt kazın bakın tabi löverci embere yani berxwedana gel berxwedana gel embere bir tişti dertkeve bir hali daşı mümkün yani vek min naha beşke berbej gotu bu ya yani mesela Haçlı Şabi Hizbullah'tı evet tişt zatı avna naxazın kelamik ber vana derkeve bir hali da belki rastiye kebe yani ama baş tabi hin tbeşin yani hanek tişten baş perde çıdı ben. Aynen hanek tişt ve şartiye Leleber tabi işte her pevis avaku yani mesela avek peymanın embere kurda Paris'e hota çekirin mesela pişta ve işte ambeşin İsrail'e inkar kır bu ki peymanı kusa tıneye gu yani rastiye keye jboku gelli kurt robu serpiyor yani rasti per yani tiştik rümete yani insan biraz serfraz be yani gelek uso her çar parça Kurdistan'ı hemu dünyayı bajar tak u tak rabu serpiyor ambejin Bakure Kurdistan'ı hatın sinore hen kes derbas ağzadım bu proje var bu ambejin başur işte bak hen kesin her vaha kavavetin ve ali da direnç ambejin ditin yani bir hali da hani gab paş da abetin ditinamın na iro mesela disa ağır bes hatiye ilan kırın işte hani tış statüye kurda işte önderi Suriye'de tafazın çare serbikin tabi mesela Suriye burası yani her ali da pır peviste yani bare da peviste şu boku ağzık av şia tbenya şia hilalet bejin Türkiye löver işte bana tıkasın tasfiye bıkın bak mu goti İrancı gore khat tanzim bıkın tabi İrancı devlet pırpevisi ağzadan işte ambakure İran'a Rusya'ya heye tabi kabiginin Rusya'ya işte ambeşin av şare naha navçiya Ukrayna Hint meşe velhasıl gelen dünyaya da tebliğe buyunu pır mezeneye löver tbeşin ya yani kabir yani taşlar yerinden oynuyor Türkiye'de ben ya. Şu bu veşi roşurata ne yapayım işte tabi merkeze dünyaya yani rastiyekeye. Abi petrola, gaza, o ve rastiyek pır stratejik ha. Bir hali da tabi tıkasın vıdareji destkın. Yani mesela naberke işte Trump koya azi berdevam bıkın emeteni, emeredani falan. Yani hazırıya güven heye yani İran'a eriş bibin. Bir halde tabi Kurdar aşı yani Kurdaş tıkazın bu karbinin yani bir halde tabi yani mütevırda kutkır Kurdab karbinin yani vek mertal vek askeri kha mertal yani qalxan ev bine mep karbine yemne askeri tip parani yani eme çima herin ye evgra ev bikin işid hat بر دری ما هات مالا ما و نعموسا ما جبروه ام ایشی در ما شهر کرنک و خاطری و اری کردا براستی جی لتوای دنیای ایرو که لأوروپایی بر حتی مالا خدا دجین و به پروبلم به اوک تسای کردا دا بو و کردا جی yani ser 11,000 genç و خورد و کچک دوی ریدا جان خدان شهید بون لروجاوا لی ایرو مخابن هم خنباخی اوروپا و یه امریکا جی تشتکی دنه یعنی هم دبینن دوستانی خا حتی نیک درک ما پیرا گوتی اری پشتی که مگو نا هم تیویشی دا تنانی وی جاره جزا کده تا و تا اوکتی که یعنی تو دما کتا قبول نکر تجی تده آلی که پی یکی در اتفاق چد که مثلا ترکا را بجولن را
لهمبری ویجی اوجی دخوازن تبیجن از اشتا بتر آلیکار بم لی ما کرد دایکا خا نوینه ما کرد نو خودستاتی ما کرد ما فیخه دست خنخه اوجی و قولت که اگر که وار راسته ببرن از هینه کت منابره مگو از هینه که او بکن پیشی Bana وکن ciddiye yani rastiye kaya tabi karaktere hareketi kurt brasti şubo roşlata navin yani geli lör jiyan tıkın gore ve ambition tek bigare yani am tıkazın tavad jiyan bıkın yani amet beni ya yani belki bak bu gotiye hem kesen var rojan am teda derbasın hestiyarın hem yani bratiye tıkın yani rastiye kişi ever yani mesela beşin kazayı insan acaba zaten. Mesela tu zaroka mezeke ta yani hin ta ebenya ta yönlendirme ne kiriye zarok ave havdira bilizin henge bikin pişta ve ave disa verin cam hiç tutuşminak nebiye. Elbette laver zatı jiyan krümet vek magoti yani ütopyayı kurda taybetti aslında yani gelen peri geli kurt روشلاتا ناوین دا مگویا شهرستانی را پشنگیه کریه tabi رو insan bir deşe yani mesela Avtubejin Selahattin Eyyubi bana neviye Selahattin Eyyubi'ne peki rasta am neviye Selahattin Eyyubi'ni peki yani gotunek ne baş az beşim ne beşim yani havalara biraz ne kazım beşim yani kate çara havalık şervanik جیانا خش دستایی تو چاوا تابری یا جن که هاینای دست کنترل esir girdi geziye hiç tu çuma hakaretik ki yani vakıs paşvarutte elbette tabi ama hanek hissiyar ama rastiye keye ambe bizanıbın listege nabnetevi heye ba embere gelli kurda yani lever perskri ne tane Arabın ya ne tane Türk'ün Türk serheşkin yani. Evet Türkiye idare etkin. Burası az iddiaya haber dedim. Yani ne ambition yani donanımı entelektüel hebe ya işte peşe roje habibinin bir ali daşı tutuştuk vengiştine. Tane berjevendiye der doreha. Ya ne hala Türkiye mezeka her dere her koşe avçete rexisten kırına. Yani yani devlet güventi be ya. Tümezet ki işte abi Bahçeli sedi heft dengevi heye Türkiye ev idaret ki. Yani evden işte Erdoğan şu bu berjeven diye malbata şu bu kureha bir kari berdevam bıka yani vek mina hanedan tıbeşin ya tane berjeven diye khane ya erdeci çebu gelek insan hin khaniye vanatne ber serme de va 2 salın ve hasılı kelam burası yani ditnamın Kurt vek maguti elbet çıtka ve desti rola ma çiyelir hem burası nırxın Kurditiye xudi derkevin ya hem xarixstin bikin yani mesela ev zayıf evin az beş اگر او نبا ام موق بکن ام تو پسرف کنم tamam az beş ben mesela ver rojan bori provokasyonu çekirin o bayrak Kamışlı'ya bağırım Kamışlı'ya bayrak ala Türk'a deyinen yani mesela yani ev degere Türk'a'ya burası maaciz nake tane lüver provokasyonu dartıkının jibo Kurd u Türk'a ember ev bidin mesela rojname var İsmail Saymaz hikaye tabi bizim en hassas şeyimiz filan yani milyonun insan vit şopine insani yani ona afkın kore be ahlak yani provokasyonu pir mezine ev yekidini heye ev Yılmaz Özdil hatta şiva Levent Gültekin ya ona haşat edine ber Kurda Kurt burası jiyanık ambition ya serfraz ve kevi ava kırına yani ortadana evet pırskeri unun yani tane jubo berjevendi havun gelli Kurt gelli Türk tıkapinin velhasıl düzmünatiye Kurda tıkın
yani liberda tu kazançtı geli Kürtçe kazançnoka geli Türkçe rasta yani amji ravuş kavarta dana le ame be ravşe brasti serkefti ame bin beji derkevin hiç şüphe meştine vi ali dojam habaverin sedi set ame serkevin hiç çapemeniye Türka heval mezenekin ma yani hatta şiva daravatkin vek psikolojik bombardıman şu beşi az daviyeşi ve beşim ama vek mu goti kudere be bla ba rojan pevist rojan brasi pırpır avarta da am ve roja ve xudi derkevin velhasıl yani zaten meser piyani yani insaneme hani konformist nezik nebe yani zıvı sana rastsa ama çünkü insan televizyonun mezet ka jinen lür çek girtine az bejim minus 5-6 derece berft bere kobani şu bu jeriyan tine az bejim af tine xarın tine em tane 2 saate per bandor ame bibin yani diplomasi ek em tiştin tıkın brasi diplomasi ek per mezine vi alida herkes haber persiyar be hasibine mala kadarun nene yani gerek hanek vicdane meşi brasi ve kabul neke gotur neke az bana bejim. سپاس اسین ساعتك 20 دقيقة بردوام دكن وما پرتشت قوت علي فاج قو است خازم وجلی زیرا بکم لمديا تركا المديا إذن دولة عربا المديا سوريا مانيبولاسيون كا پرمزنه ها و هناك كرد جي هناك إنسان جي بابتن خاپاندن و مورال و موتيوا كردان خراوتكن ام هاتن داویه لداویه تا جبوی کردان و جبوی کو ام چه بیجن بردام بکن جبوی کو کرد بگیجن مافیخه کرد لسر پیاون کرد و برای جی با آواکی دموکراتیک با آواکی کو هندک قد ضرر نبینم در بس بکن چه لازم هم بکرین مساج تا چیه؟ yani deji ani zemin yani mesela lekobani elektrik tüne internet tüne af tüne gerek devareci vanga duruna mesela le kamışlo şun tüne millet der var ki diye hırap şun kırna tabi lüvederi hezin lüvederi gelek bir şun kırna eri li mesela vekteji guti çapemeniya aligir çapemeniya Türkiye'ye ye Araba vekte guti yani ciseri de hatta bunu derawatıkne yani vero ki muhabire ki Türkiye gazetesi ben tesadüf rast hatem ben tinezimin ki yani belli ki bir devlet edendik yani veke ku gel ve deri YPG, YPJ, يجي işte قصده يجي işte embin parasmani ve deri wana aciz dikne işte bir şer'i ev dikaminne sanki katliama ev çedikne venti nezmin yani çapemeniye azat ve deri ser piyaya yani bir gel radan dikne mesela ama hero bir gel radan dikne rast ama veşanin zindi dikne mesela Vakşin TV mervet kara çapemeniye xwa bişopine yani derevin wana derevin ambejwan aligri devlete godari nekin u neşopini yani devi aslında devi bişopini yani devi miro wanj bizane le pe baver nekin rastiji baveriye ki nadın insana yani mesela makalat Türka Araba kır ya mesela Türk tane televizyon AKP'li gorxa sistemi gorxa ava kırne temaşa dikin büve baver dikin yani mesela mkala mesajımı davi kemak bigrin yani تگو وقتا متنه اری yani دیسا گوتو بو اصلا bu bangavazya خوشی کری bu دوباره بکم yani دوی پیواجوی دا تو کرد مالا خورونن راستی جی درکفن قادا و
دەستگەفتیên Rojavayê Kurdistanê biparêzin ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê piştgiriyê bikin, dengê xwe bilind bikin û xwedî li nirxê xwe, xwedî li axa xwe derkevin. سپاس پرێز علی فوات ئەم گوتنên tê mesajên dawî jî bigirin em bername bi dawî bikin kerem. Tamam zor spas. Yani davi işi az tane be zêde bikim. Yani îro Kurd dixwazin Kurda em bere hev bînin. Yani politikaya qirêj wî alî da jî te meşandin. Yani işte tibêne işte nizam işte serokatî şaşî kir, Mazlum Abdî şaşî kir, nizam işte Barzanî şaşî kir, berkirxo kir. Birastî insan gere itibar neke. Yani îro ne ew rojaya. Elbette belki kemasiyên hebin, belki em bêjin şaştiyên belki çêbî be. Tabi ew pêşe roj da em ê hîn zêde wana nîqaş bikin. Yani wî alî da zêde sıkıntı tune. Tane gere bizanibin evek batiştana dikin niyetik pakış bir işi bir karî nakine. Yani Kurda naha da dibêjin yani çünkü hêzê wana em bere Kurda nage. Dibêne qeleyi işten fethedelim. Tam jî armanc ava ku Kurda önderê hev da vetsinin. Em bere hev qirkirin bidin. Vî alî da gere insan dikkat bike. Yani vek mu gotî em hatin kijan merhale Kurd tınabun. Kurd hiç tınabun. Yani beri 4 salî beri ve Kurd bu îro Kurd hatin merhaleyek yani kudan statü em bêjin. Rojavayê em bêjin başûr de facto statü Kurda heye. Elbet em jî serfirazin. İşte Rojava me ispat kir li wir em sistemê xedîsa ava bikin. Hundirê Sûriye me ava bikin. Ne tane Rojava gelê Kurd Türkiye her vaat Türkiye aynı usaya ya ji Bakuran bêjin. Rojhilat işte yani herkes Kurda mezet ki Kurda li wir pêşengiye bikin ji bo ku hêzê wana li wir jî heye. Vî alî da tane em şiyar bibin em bere batiştana ma me nexapînin. Yani em tizanin gelî me tizana batiştana elbette ama ez dixwazim vê carektin dubara bikim wek min gotî birastî em xwe bawerin yani ne fuqaranî em kes hiç xwe nêşine tane em ê têkoşînê meşandı bidin. Vî alî da jî dawî em ê serkevin herkes jî birastî dijmin jî dostê me jî ve baş bizanibe. Ne tane em bêjin li bir em ajitasyonê jî nakin rastiyek me heye her yani Amerika'ya hatta Fransa'ya yani Nesrin Abdullah Fransa'ya Elise Sarayê hata pêşwazî kirin. Me bîr nekir ki yani Kurd hatin bê noktaya bê merhaleyê ji bo vê jî Kurd gere hêzê xwe bawer bibin wek me gotî em ê sedî sed serkevin. Ez jî spas dikim hevalên me guhdar kirî dîsa silav û rêz dibêjim spas mala ava. Spas xweş mala te avaba Gülan Nacî Meydanoğlu divê sivêl Stockholmê em li nora Bançovit manîfestanekon ji bo piştgiriya Rojava li dar dixin em li benda vene divê me mesaja we jî xwand Nacî. Erê em geştin dawiya bername ez jî dixwazim paşiyê bername de vê bêm hevala pir tişt anî ziman li rojhalata navîn Kurd wek Ereba, wek Tirka, wek Farsa dixwazin mîna hev bijin. Yani heqî wî çê xerse em ji xwe re jî wî heqî dixwazin û em ji bo wê li ber xwe didin em ji bo wê kar xebat dikin. Tiştêk em dixwazin ne tiştekî yani çi heqî te heye em jî wê heqî dixwazin û Kurd ji bo wê şer dikin şer nakin dixwazin bi aşitî bijin lê mixabin rê tu rê din nadin ber me ji ber wê em mecbûr dimin em şer dikin. Îro li Rojava berxudan e li Rojhilat jî serhildan e em ji vir da hetanî Rojava û Rojhilat silav dikin heta bernameka din biminin xêr xweşiyê de.